Rejima Ased'le bajarên Qamişlo, Hesekeyên Rojavayê Kurdistanê di çalakiyên xwe yên leşkerî de berdewam e. Doh bi dehan rewşên leşkerî çareser kirin û li hevhatin pêk anîn. Parêzgarê Heseke Caizil Musa di wê çalakiyê de beşdar bû û te kes kir ku wê çalakiyên çareserkirin û li hevhatinê li Hesekê berdewam bin ta vegera hemû kesan ji boriya rast li gorî pesna wan. Her wiha emîndarê şaxê Hesekeyê Partiya Baz Sileyman Nasir ji aliyê xwe de daxwaz ji hemû koçberî kir ku li hembêza welat vegerin. Li gorî ajansa sanaya rejima Esed, rewşa 159 kesî hatiye çareserkirin. Beryaniha jî li bajarê Qamişlo, rewşa 114 kesî hate çareserkirin, piştî xwerâdestî rejima Esed kirin. Rejima Esed li deverên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê di çalakiyên xwe yên leşkerî û besî de berdewam e. Di demê ku PYD dibêje wê Kurdistana Sûriyê rizgar kiriye û tu hêz ji bilî hêza û wê ya çekdarî nîne. Her wiha ev çalakiyên rejima Esed di demekê de tên ku PYD li ber çalakiyên Enekesê û kongirê wê digire û serkirdeyên wê direvîne û ofîsên wê dadxe.